Hunerên ezîz. Hûn xêr hatin kanala Pirtûkhezê. Vê heftê pirsekî gelekî zêde dihat ji min re yanê bi taybet hevalan ji dipirs ya yê ku xwînerên li ser Instagramê be û ji wekî din bêj. Digotin me jî pew pirtûkên li paş te û rafa herî jor çi ye û kîjan pirtûk tê de hene. Min ji xwest ez vê heftê wan pirtûkan hinekî bi nav pêşberî we yanî pêşniyarî wê jî bikim rava we bidim ku kîjan pirtûk hene çi li wir hene min ew ji we re danîn ser masê ez ê niha wan bidim naskirin. Niha li vir ez dixwazim behsa kovara lêgerîn û lêkolîna bîr 2005 de derketiye ev kovare. Hemû hêjmarê wî dest min de tinin hin kêmasiyê min hene di vanê de. Wek hêjmarê 2005, 2009, 2008 û sala 2005 de ji xwe ev kovare derketiye. Gelekî nivîskarên hêjayê bi rûmet di vê kovarê de nivîsandine wek mînak Kurdologê me yê herî mezin Profesor Doktor Celîlê Celîl ji divanê de nivîsandiye, Seyîd Weroj nivîsandiye, Roşan Lezgîn nivîsandiye. Yani gelek nivîskar e dikan navê hene û dikarin yani ev kovarana gelek mijarên balkêş û yani xweş tê de henin divê gerek meriv bixwîne bizanibe. Ev ji wanan yek bû. Ya dinê jî ji xwe hawar e. Me Hefta çûyînê em zanin 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî bû me bernameyek taybet çêkir ji bo vanê di kanala Birayê Mihemed Ez Kurd im Rehaba de. Hawarê ji xwe hûn dizanin roja Cejna Zimanê Kurdî 15 Gulanê de dest bi weşana xwe kiriye. Ev jî pirtûka Hedîsên Pêxember ya Îmam Newewî ye û bi wergera Kurdî ye. Riyadus Salihîn, Baxê Qencan, werger Mela Salihê Dêhî, Dêhî ji teref wî hatiye kirin û ji weşanê Nûbarê hatiye çapkirin. Berhemekî gelekî hêja ye di hêla hedîsên pêxember de wek bi Kurdî meriv dikane ji xwe re vanê jî bide û li rafa me li jor de gerek hebe. Ev jî tefsîra Quranê ye ji xwe me va dabû naskirin. Kamuran Elî Bedirxan nivîsandiye, ji weşanên Navêstayê hatiye çapkirin. Yek din jî di wir de destpêka edebiyata kurdî ya klasîk pirtûkekî dîsan hêja ye ji teref doçent Doktor Abdulrahman Adak hatiye nivîsandin, ji weşanê Nûbiharê hatiye çapkirin, berhemekî hêja ye. Bo pirtûkên edebiyata kurdî ya klasîk yanî bi rastî gelekî berfireh e di vê pirtûkê de. Pirtûka me ya din jî dîsan me dabû naskirin. Adet û Rûsûtnameyê Eqradî yanî urf û adetê Kurdan ya Mele Mehmûdê Bazidî. Hûn dizanin Mele Mehmûdê Bazidî bi rastî jî nivîskarekî me yê hêja ye sedsala nanzdan wek bi konsoloskê ew kêra Rûsan re li Erzurumê Alexander Jaba re xebatên pir hêja dike ji bo zimanê kurdî, li ser zimanê kurdî ji teref Jan Dost wek lêkolîn hatiye kirin. Pirtûkekî ji disan Dîwana Melayê Cizîrî va ji weşanên Avestayê hatiye çapkirin. Amedekariya vanê jî Emîn Narozî kiriye. Disan hûn zanin helbestên Melayê Cizîrî bi rastî jî gelekî xweş in. Disan yeke din Dîwana Melayê Cizîrî ev jî tirkî kurdî yanî Kurdiya Kurdî û Tirkiyayê bi hev re ew kirine ji weşanê Nûbiharê ji teref Osman Tunç hatiye ew kirin. Pirtûkekî dîsan hûn dikarin Tirkî Kurdiyayê jî bidin ber hev bixwînin li ser ewkan çêbikin. Ev jî ya Feqiyê Teyrane berhem bîr û jiyana Feqiyê Teyran helbestên wî hene ji teref mamoste Xalid Sadinî hatiye çapkirin. Wek helbestên gelekî xweşik yê Feqiyê Teyran ji weşanê Nûbiharê va çapa wî ya nihan e gelekî yanî tiştekî baş e çapa nihan bi min re ye ku pirtûkekî kurdî nehe dehe çap bibe yanî demekî gelekî xweş e înşallah hêvî dikim daha zêde be. Ev jî Mem û Zîna Ehmedê Xanî ye Ji teref ez Tirkiyeyê bibêjim Kultur û Turîzm Baxanliya Tirkiyê hatiye çapkirin. Di wan dewrê ku hûn dizanin çareseriya pirsa Kurd hebû. Di wan dewran de hûn dibînin çiqas bi ewke Kurdî Tirkî ye jî ji xwe Kurdî Tirkî û dîsan bi ewka wî jî hene bi tipên Erebî. Yanî ev jî Yani gelekî bi qalîte jî hatiye çapkirin. Çapa wî ya sisyanê ya dest min de hûn dibînin. Yani gelek qalîteyeke mezin tê de heye. Lê naverok boy naverok e nabêjim qalîte. Naverokê de hin pirsgirêk wîn henin. Ji xwe rehmetli mamoste Qadiriyê dir min ser vanê nivîsê wî jî hene. Hûn dikarin mêze û rê jî kirin ji bo naveroka wî ez dibêjim. Lê derva jî gelekî baş e. Yani meriv dibîne ku li pişta me yan dewletekê yan sîstemekî hebe divê pirtûkê me yan gelekî yanî baş tên çapkirin. Lê mixabin. Di vê hêlê de pirsgirêkên me Kurdan gelek in çimkî derfetên me wiha tinin yanî sîstemekî pergalekî me ew bike, piştgiriyê li me bike. Pirtûkek me yê din dawiyê li wir ev jî şirove Mem û Zîna Ehmedê Xanî gelekî berfireh e, şiroveyekî gelekî ew ke ji teref mamoste Perwîz Cîhanî. Perwîz Cîhanî jî Kurdê me yê Rojhilatê Kurdistanê ye. Ji weşanê Nûbiharê hatiye çapkirin. Bi rastî ev pirtûka çima ew ke ez dixwazim çend tiştan ser vanê bibêjim. Yanî Perwîz Cîhanî li vir ev pirtûka Dehe pirtûkên ku li ser Mem û Zîna Ehmedê Xanî şirove yanî li ser nivîs hatine kirin wek ya Jan Dost û çend nivîskarî ne vanan giştik xwandine giş dane ber hev û berhemekî şiroveyekî aha berfireh li ser Mem û Zîna Ehmedê Xanî nivîsandiye bi rastî gelekî hêja ye di vê hêlê de çimkî dibê em Ehmedê Xanî fehm bikin yanî fehmkirina wî ji di xwandina wî de terre û ji bo wî jî ev pirtûka gelekî alîkariyê li mehan dike yanî ji bo wî gelekî girîng e dibê bixwînin yanî bixwînin bixwînin Ehmedê Xanî nexwînin nabe. Eva min me vê heftê ev pirtûkê ku min li paş xwe yanî li wî rafa jorin we xwest li ser xwestina min got ez wek bi we bidim naskirin nav çar pênc deqan de lê min hinekî dirêj kir biborin lêborina xwe dixwazim ji we û şeva we û dema we baş bibe.